واشنطن پابندبونا خوا بو دیتنا چارەسەریya siyasî ji krîza Sûriyê re nû kir. Bi boneya derbasbûna dozdemîn salvegera şoreşa Sûriyê, Amerîka di twîtekê de li ser tora civakî Twitter li ser akawntên Ofîsa Wezareta Karûbarên Rojhilata Navîn got: Di 15 Adarê de em salvegera dozdemîn ya destpêkirina krîza Sûriyê li bîr tênin. Ev yekcihê xemgînî û dilnigiraniya me ye. Li ser her kesekî canê xwe ji dest dayî di çarçoveya xebateke ji bo azadiyê û rometê de. Amerîka serbar kir û got: Ji ber wan û hemî Sûriyan yên ku derdeserî dîtine û hêjayî pêşerojeke baştirin, em carekî din pabendiya xwe bû hawarçûna mirovî bû Sûriyan û çareseriya siyasî bi serkirdayetiyeke Sûrî li ser binamayê biryara Encumena Ewlehiya Navdewletî jimare 2254 taybet bû çareserkirina krîza Sûriyê piştrast dikin û tekez dikin. Navçew bajarên Bakurê Sûriyê duh roja çarşemê carekî din xwepêşandanên millî mezin bi xwe ve dîtin û xelkê wê tekezî li ser berdewamiya şoreşa Sûriyê di salvegera dozdemîn ya şoreşê de kir û dê berdewam bin heta wekû Sûrî azadiya xwe bi dest vebînin û rejima Esed jî biroxînin. Li ser torên civakî, siyasetmedar û çalakvan û endamên opozisyona Sûriyê carekî din helwesta xwe bû şoreşa Sûriyê diyar kirin û dan zanîn ku rijdin li ser helwesta xwe bû berdewamiya şoreşa Sûriyê heta ku rejima Beşar Esed biroxî û dewleteke Sûrî federal demokrat ava bibe û mafên her kes pêkhate, nete û kemîneyên ayinî û ayinza tê de parastî be û gerentîdar be. Şoreşa Sûriyê bi sedên hezaran ji girtî û bêserûşûnan li paş xwe hişt. Bi sedên hezaran birîndar û şehîd hene. Bi milyonan ji xelkê Sûriyê koçber û derbeder bûne. Bû derveyî welat û dewletên herêmî û cîhanî. Bi hezaran diriyên koçberiyê de bin av bûn û canê xwe ji dest dan û hatin kuştin.